Niha jî berê xwe dime cem birêz Elî Ehmed Mamê yek ji wan kesên ku di nava daristanan de asê me ye. Mamê Vedan e, xortî ku asê me ye di nava daran de navî Vedan e. Ta ku em bêhtir rewşa wî bizanibin niha di çi rewşekê de jiyan dikin em ê bêhtir ronahiyê bixine ser de. Kak Elî dem baş beriya hemû tiştekî. Dawîn car te beşdarî bi me re kir. Ji wê derê û heta weke îro di çi rewşekê re derbas dibin, çi guhartinên nû bi ser rewşa wan de hatiye, ew ê ku di nava dara de asê mane û yek ji wan jî biraziyê te. Dem baş birayê Zinar, ev ev ce. Alo. Belê mamoste Elî, kerem ke. Dema te û temaşevanê te yên hêja teva baş hûn gelekî bi xêr hatin. Ev cara sisiye em bi we re beşdar dibin ser vê mesela henakê. Ji cara telî ve heta vê carê rewşan va kesa ev grûpê ge biraziyê me di nav wanakê de ye. Rewşa wanakê gelekî nebaş nexweştir bûye û gelekî riştir bûye û gelek yanî berî niha Me ji we re got carekê xwarin gihandina we neke belkî bi mafê wê xwarinê heqê wê xwarinê ne ne 50 dolar bû 1300 dolar ji we neke standibûn û piştî wê neke careke dîtir hineke dost newaş derve hevalê we neke xwestibûn xwarinê bigihên we neke xwarin ji we neke standibûn û li we neke dabûn û berî niha hinkî Belkî weke bexçekî garist nêzîkî wan nekê hebû, carikna ji xwe re jê dikirin tanîn dixwarin, ser agir ji xwe re weke dibêje dibiraştin. Lê piştî cara telî ge muhawele muhawele kiribin û sînor derbas kin û derbas bibin, careke dî ew nakê girtibûn cihê wana avêtine cihekî nû. Îro vê sibehê bi bavê xwe re ştexilî bû, pê re peyivî bû, jê re dibêjê, Ev roja sisiye ye, em bê xwarin û bê av in. Em ava gola ya xabê ya daristanê ya mustenqeata em ser agir em dikelênin û em disefênin û em heta em dikaribin nû em vexwin. Ev kesê henekê yanî li pêşiya wenekê ro bi ro taqa wenekê qeweta wenekê diçê ro bi ro. Kak Elî di vir de bes dixwazim vê dê bes tu bisekinê. Biraziyê te dema ku îro bavê xwe re ştexiliye. Yanî nabêje rêxistinên navdewletî tiştek xwe nagihênewe yan heme di nava daristanê de ne dema ku hewla derbasbûnê din yan vegerê ew hêzê her du welatan wan divegerîne cihê we. Birayê Zinar wek cara dî jî ke em ser sekinîn ez bi xwe ez bi xwe me wek dibêje êmêlat ji rêxistinên mafên mirova re û ji berlemaniya re berlemaniya Elman û serekwezîra wîlayetê ya ku ez tê de dijîm li vê dirê li Elmanya min ji teva re şiyand hineka ji wana ke bersifî min da berlemanî inu wella êmêla te giha me û saeta te xweş û serek ya serekwezîr jî kê in wella mela te giha me lê piçekî sebr ji meselê re divê. Îro ev roja teqrîba 25 rojê wana kê di daristanê de. Ti hêviya me bi rastî bi va rêxistinê mafê mirova nema tê. Yanî ego me ji wana kê re şand yekî tenê ji wana kê bersifî min nedaye yanî heta vê kêlîkê bersifî min nedaye. Xwe zelal bike ji min re. Dema ku hewl didin te got axir car jî hewl dan derbas bibin ew girtin vegerandin çûn cihekî nû dayîn. Ew hêzên ku wa digirin çi yê Bîlarûsya bin çi yê Polenda bin. Nabêje çi ji wa re dibêjin gotinê ku arasteyê wa dikin çi ne yanî çi ji wa re dibêjin ew hêz. Wallahî belkî ji ber betariya wî nake ya mobaylê wî nake xilas bûye di riya hevalê xwe re dişt peyivê diştixile îtîsalê dike û a wî jî kê li ber xilaseke ye lîzalik dişêne in walla em em sax in ev ev rewşa me ye ev wed'ê me ye û digirin nikarin gelekî mobayla xwe îstixdam bikin ji bo nizan ji bo zû xilas nebe betariya wan nake lê ez dixwazim Di vê mesela henakê de ez ser meselekê biştexilim. Rêxistinê mafên mirova kesek ji wan nake heta negihaye wan nake ware neştexilîne û kes belkî yanî dewlet her du dewlet nahêlin bigihênewe lê ez dixwazim meseleke dî jî ke ez bêjim di tarîxê de di dîrokê de tiştek wek vê nake çê nebûye. Inu te alemê êsîr bike. Xeyo ev kesê hene ke weke dibêje bi erebî xezwa welatê te nekirine bi dibaba û bi kleşkofa inu twana heta êsîrê herbê heqekî wa heye mafekî wa heye inu xanîk karibin wanakê bihmêne ji sermayê gapek nan inu bidine wanakê yanî karibin razin. Ema twanakê bihêle li ber mirinê, bi vî rengê hana ev kete roja 25 de ne enzîme diktatorî ne bokasa û ne xeyrî wî nake ev karê hanakê nekirina bi heqê mirovantiyê. Diktator alemê digirin wa dixin hepsê de rokê dua di hepsê de wa diezibên wanakê dikujin. Lê ev na ne vê dikin ne vê dikin ne wa dikujin ne wa dihêlin yanî. Kak Elî gelek spas ji welatê Elmanya ku bawekî rasterast bi me re bûyî gelek spas.